Li herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê projeyê çeksazkirina riyan û vekirina riyên nû birêve diçe. Riyên ku bajarên sereke bi hev girê didin demeke dirêj ser wan derbas bûye û piraniya wan ji kar derketine. Yek ji projeyên ku ev du sal in kar li ser tê kirin riya Embara ku Qamişlo bi riya Înfor ve girê dide. Ev şixulê salekê em di vê riyê de dişixulin. Dirêjbûna wê 10 kîlometr û 320 metroyê, pehnbûna wê 15 metroyê. Emalê tebîd teqrîben xalis in, serê sedî sed. Cesirkî me mayê pîkeya wê ew ji xîlala esbakê xalis bi. Em ana karê xwe dikin ji bo emeliya ziftî. Ajokerên deverê jî dibêjin ku riyên nû wê rê li ber derengbûnê bigire. Ev riyê ku ana çê dibin û fire fire dibin tişkî gelkî qencî ji bo beled û mesafetê me yî ku em dirin Hesekê û kin dibê, kintir dibê em zûtir digên û weqt jî û heta seyarê me jî etalê wa kêm in. Projeyên riyan bi hemahengî li gel şaredarî û desteyên Rêveberiya Xweser bi rê ve diçin. Li gorî aliyên têkildar ev proje dikevin xizmeta geşdan û aramiya herêmê de. Proje jî yek ji projeyê riya ye yê Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji qîberî desteya belediyata ya Rêveberiya Bakur û Rojhilatê Sûrî hatibû erêkirin. Riya Embara hat çêkirin ji ber pir gazin hebûn ji bo riya Elî Fero. Rêk zîraî bû, bû ketibû şûna riyek di welî de û nedihemiland. Di tebaxa sala 2022 de Rêveberiya Xweser dest bi avakirina riyeke nû di navbera Dêrik û Qamişlo de kiriye. Ev rê dê li ser dirêjahiya 90 kîlometr be û berfirehiya 14 mitran be, her wiha di 500 gundî re derbas bibe. Ji bilî riyên dirêj, destpêka bajarên mezin weke Qamişlo û Hesekê hatine nûkirin ku bi riyên çûn û hatinê hatine sazkirin. Piraniya riyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji dema desthilata hikûmeta Sûriyê li ser deverê nehatine çeksazkirin. Li aliyekî din şerê li ser kontrolkirina riya Înfor di navbera rejêm û rêveberiya xweser de bi taybetî li başûrê Qamişlo sedemek din ya sereke ye yan van projeyên nû yên rêveberiyê. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.